الحمد لله من صار شکر ji Xwedê re ewlehî ji berê baştir bûye û tevger jî hêdî vedigere. Ji xelkê me yê li derve re bibêjin bila were Şêx Mexsûd rewşa evlehiyê baş e û tiştek nîne. Şikir ji Xwedê re kereba heye, kereba dewletê heye, ampêr hene. Şikir ji Xwedê re her tişt li cem me heye. عايشين الحمد لله Em dijîn şikir ji Xwedê re mîna ku tiştek nebûbe, Xwedê hezar carî ji xortan razî be, tiştek nîne, jiyan asayî ye, em vegeriyan malê xwe mîna ku tiştek çê nebûbe. Deriyê me ji bo tiştekî nehatine vekirin, ve çawa hiştibû em vegeriya me wisa dît, şikir ji Xwedayê alemê re. الأوضاع الحمد لله تحسنت كثير كثير وصارت أفضل. Reş şikir ji Xwedê re gelekî baştir bûye, elektrik baştir bûye, pirsgirêkeke me hebû û ew jî hat çareserkirin û rewş ji berî gelekî baştir bûye. Hemû xelkê dî dikarin bên taxameya Rojhilat berê hemû rê girtî bûn, loma rewş baştir bûye. Xelkê dî diçe û tê tibend û pirsgirêk neman, û şikir ji Xwedê re rewşa navçeyê gelekî baştir dibe. Çerheba gelekî baş e, lê înternet û derwazên ha ji ber şerê ku qewîmî xirab in, em gelekî ji vê yekê dinalin. الحرب صارت هي كثير عم نعاني منها. والوضع كويس يعني Ji berê baştir e, jiyan asayî ye, xelk dikire û difiroşe û şikir ji Xwedê re dijî. Bi xêra Xwedê em baş in. فضل من الله يعني